Elmezê Xera Hesen e. Ev bi xwe li Mamolo me û Nohî Reco li Efrînê. Novî bovkî min Sebrî ye. Novî dêkî min jî Zêneb e. Qiçkê opî hev ne. Wextê em di vir de em te pir em li lawê domon. Di Tabqo domon. Em dew çor salo em li Tabqo bîn, em zorûk bîn. Ba'dî em li Tabqo hotin derbos Heleb bîn. Toqê Şêx Mesûd vê re digun Cebel Seydê ye. Em bi xwe malê bavî min nav rêxistinê de bî. Di nû çar ew 84 de nav rêxistinê de bî. Heval derbas malê me dibîn. Aîla biçûk û mezin û malbatî me gi welatparêze ne. Dêkê min di ewê de bî, çandê de bî. Dibê çanda komîna Serhed me vêr digot kal û pîra. Pir heval diçîn malê me, em pê pir muesir dibîn. Yewaş yewaş heval çîn hatin em jî wek zarok bîn. Elme teqrîben dew çor dew pênze hebîn. Hevalê Cîhan û hevalê Hêvîn dihatin cem me. Vê re digot hevalê Çîçek hebî. Diçûn dihatin em jî fetrokê korî cebewî me kir. Hîne berî ez bizewicim. Men xweret vo di şorane hûn derdûrê xwe me tê de kor kiriye. Yewaş yewaş heta birokê min wexto seroketî hatî girtin birokê min di diyo qerarê xwe da. Birokê min yek çû yek hevalê ji vegerin guhere tu vêr bi alîkar bi malbetê re. Û em di vir dêkê min 25 sala karî hevala kir. Komî Serheda bî û cebewî bî jî alemekê gênde nas dikir vê re digot bi nav vê re digotin malê Zinebî çîka a malê Zinebî pitqala hewa marûf bî di Şêxmeqsûd de. Heta emrê min bî 25 23 bî ev dergistî bîm du sala ez derbaz heyatê xwe ecer bîm. Di 97 de 98 Xwedê lawkek da min. Yewaş yewaş wexta seroketî hatî girtin jî kes di aîlê me nema gi tevî bîn û pir jî qerarê xwe dan. Xortê me exlebiyên çî tev şoreşê bî. Fetrokê qutbîn min do çêbî, îne bi qiçik bîm der bîn, qutbînek di aîlê do çêbî. Heta qiçikê min qîskê min ê tevî çûçik emrê xwe çor salî bî, niva min bi dest bi kor kir. Di di mala gel de 2000 dew yek bî, mala gel vekiribî Şêx Meqsûd merûf bî. Zaten dest bi şoreşê bî û wek jin me dixwest cihê xwe jî em tê de bigirin. Me xwe top kir. Hevalê me Gulê Selmo di vir de bî, şehîd ket. Me jî dixwest em cihê xwe di wir de bigirin û me li mala gel de jî me karê xwe kir. Û Gulê Selmo wextê ew kir me tabûrek ava kir. Tabûr navê Gulê Selmo bî. Teqrîben ser si kesî jin hebî me tabûr ava kir û wek hevala me em perwerde kirin jî û hefkî çû moral me girt. Me dixwest yanî hîn vê pirtir karî me xurt bibe. Wextê berdê me bi dest bi cewheriya xwe kir me niqte esasî vekir me kir ê gêştî hin mêr û hin zilam jin em derdiketin nav milet me li xwîpa dixist me digot hiro em di vir de toqê de ne ehsên dijmin werê nomîsê me werê nêzîk şerefê me bibe milet derdiket î heyê rûyê sê saeto derdiket î heyê heta sibê hesebî îradî gêndi tê de dibî. Hevalekî me bi emir mezin hebî, navê xwe Mîrodê Mîçelê bî. Însanekî 83 bî, hevala vî yan jî li vê re hebî. Got bavo tu li vir tu çi karî dikî? Got ey xwe nekole me. Got ey xwe nekole me. Got dilê min xort e. Got em li vir em kê parastina xwe bikin, manî dijmin nêzîk me nebe. Yewaş yewaş badê mala gel komîn çêbîn. Komîn çêbîn, me cihê xwe di komîna de girt. Komîn di toqê de çêbî, teqrîben dew çor komîn çêbîn di toqê şerqî de. Meclis jî ava bîn. Wextê şer dest pê bî, şer giran bî, pir giran bî. Ketîbe 29 ketîbe bi ser me dihatin. Em zeîf neketin, me destê xwe kir yek. Me ne digot hevo kol e, ne digot pîr e, ne me digot hevo can e. Di di toqê de mesela her yek di komînê xwe poristina xwe tê de dikir. Em jî derdiketin ku derê kor bo te xwestin me di wir de korê xwe digirt wek komîn. Di mistewsef de bigirtana em diçîn me şehîdê xwe jî radikirin di wir de. Di metbexê de me jin li haretê kom dikirin wek hevalê jin. Me kom dikirin çend jin botin xwestin û jina me re nedigot em nakin. Digot manî qewetê me, hêzê me, YPK me em pirsgirêkiyê gêndo dikin, em em nêlin zayîf bikevin. Diçîn di wir de kar dikirin, di wir de kar dikirin em rehet nedibîn. Me rehetbîna xwe kuk me nizanî. Bilakis her Kor şer mekin dibî, milet hîn zîde ser lingo disekinî, gov bi gov em bi hev dir disekinîn, me rehetbînê xwe me nizonî çi ye. Yanî her hevalekî me şehîd diket, em sehî pê dêşandin, bes me nêdihişt dijmin govekê di toqê Şêx Meqsûd de dijmin govekê bibe pêş de were, em ê tim pîşê bîn. Me niqtê xwe di cebhewî de, cebhe de jî me ciyê xwe digirtin. Emrê 70 80 sal in diçûn xetê sisî hevalê me digirtin. Ema wextê hevalê me YPK, YPC gav davêtine, hevalê me ê paristinê me ciyê xwe di wir de niqte di wir de digirtin. Yanî Şêx Meqsûd ke dest me bî ço rastî me destê xwe îza nekir destê hev di Şêx Meqsûd dest me do çî bî bes qewatê me û destê me yek bî û dengê me şîarek yek bî me got Şêx Meqsûd kela berxwedanê ye em nêlin dijmin gavikê bajê û wek heta 2006 me pir berxwedanê tê do kir. Tenebîn jî hebî, birçêbîn jî tê de hebî, her tiştek tê do hebî. Bes me em bi umrê xwe em zeîf derneketin. Em kuk ne zeîf bîn. Xasatan bi jinê şoreşa me di Şêx Meqsûd şoreşa me bi jinê dest pê bî. Rastî ew e demê. Em zeîf nediketin. Şînî em jinik bîn, me du pişt xwe dinirî. Şiarê me gê yek bî. Gav bi gav yek me pişt xwe dinirî em geh hevalê jin bîn. Wextî me nêdiştin zorî me, wextî me nêdiştin zorî me, evcînê me neçûne şoreşê, Me kênî nedişandin. Me dişandin, me digot herin. Metbexê de 24 saeto ji teqrîben sê meha hevalê me jin di metbexê de kar dikirin. Donî sibê xwarin vê ro çê dikirin, donî nîro saet dew yeka hazir dikirin. Li YPK û YPC re, li YPK û YPC re hazir dikirin. Ya cîkî me didagirî, ya cîkî me lîlî dikirin, ya stran me didan. Çiqa hevalê me dihat diku me digot îşallah îşallah serkeftin a me ye. Rastî çiqa yekî şehîd bikete em zeîf nediketin. Hîn qewatê me hîn em me kim dibîn. Wekî gotî elhemdulillah û şikir Xwedê re Vê hêzê me, YPK û YPC me, parastina me, asayîşa me û fikra fikra Serok Apo va, felsefa gênde, em bi ser ketin û berxwedanîk me mekin kir û me nêş dijmin nêzîk taqê me bî û em wê tonî navê Şêx Meqsûd Kelê berxwedanê ye. Di vir de di Şêx Meqsûd de wextê ew bê hîsar ser me çêkirin. Dûr çêrmî me gotin girtin rê kok tune bî. Ord ber nedidan. Hin artêşê azad hin ber nedidan, hin dewletê jî ber nedidan. Debar pir çetin bîn vir de. Dûr çêrme hat girtin. Me û cîranê meselen kê dest kê ket, meselen nan bo wele çi bo me bi hev re dibî olîkor. Meselen tiştên cem min zîde heba min dida te, wî sehnek şîv bikire dida te. Wî tûnî me hev de îdare dikir. Cere tune bî, kerebe tune bî. Ser karton û ser leylûn û çi li şarê me de hebê kom dikir, wî tûnî me debarê xwe pê dikir. Bes me nêdihişt yanî dijmin ew bibê. Yanî hîn em bi hêz dibîn. Me digot em gî qebîl dikin, em gî qebîl dikin. Bes derbas toqê me yanî hîn zîde ew nebê. Me berxwedan tê de kir ne me nekir. Wextê destê me re ne yek bê, destê me re wextê ne yek bê, me re nikare berxwedanê bike. Yewaş yewaş quwetê me, quwetê me, hêzê me, me re tişt derbas dikirin. Meselen ord wextê derbas kirin sê heval me jî hevalê şehîd ketin. Nebû vê miletê bû. Şehîd ketin. Yanî nan me re tînan din merkez me re çêkirin. Wek komîna merkez çê dikirin. Nan me re tînan me dabirê xwe pê dikirin. Hevala me re yek niqte dîkan vekiribîn. Wek sûqulholek çûçik me re çêkirin me tiştê xwe li wir dişî tînan din. Sarekî munesib bî. Îdare dibî. Di vir de bilekis emen hebî, hezkirin hebî, rihê hevoltî hebî, rihê mesûliyetê tê de hebî, gi tişt di vêr de hebî. Me ber xwe da. Me digot em ê ber xwe bidin, em ê hînê di çiqa bibe ser me de were, em ê hînê ber xwe bidin. Sê zorok min tene, du keçik me hene, xortekî me heye. Zilamê min cem dewletê muwezzef bî. Her sê meha, sê meha bo to sêr û çar û behs dihat li yanî gî dehe deqe ye herê yolî cem rejîmê karê xwe. Rûkê kamê di li Efrîn û Deror vedigerî heta digihîşt. Dihat du rû sê rû dima diçû. Yanî deborêkî pir çetin de bû. Bes em ku bi heyatê xwe em zeîf neketin. Kok em zeîf derneketin. Ew jî bi quweta jinê bî, bi hêza jinê bî. Yewaş yewaş, yewaş yewaş quwetê me hefkî çiqa di vir de milet hîn top bî, quwetê xwe hîn zîde bî, dest yek bî, yewaş yewaş saziyê me çêbî, komînê me çêbî, meclisê me çêbî, belediya me çêbî. Yanî însan zeîf neket. Çi lê dihat xwestin milet hazir bî. Yanî rêxistinê me re gotibûn ke çi karî bikin me bi rêxistin me nedigot em nakin. Bi qelbekî pak, bi rihekî însanî, bi rihekî welatparêzi em nêzîk kar dibîn. Em bibê çi di vir re derbas ne em bibê me bîr kir, me bîr nekir. Bi heyatê xwe me bîr nekir. Tiştin tê de derbas dibîn rûnê hene wextî şehîd tînan din haretê re derbas dibîn tu pir dêşa. Te re digot were ew ê rê ne swê rê ez nexweş bîm. Ma kî nisreat çû. Me got çi heye? Got min bes nizanibin kî şehîd ketî. Got şehîd heval Ebû Rewand şehîd ketiye. Em pir pê dêşandin. Rastî em pir pê dêşandin. Bes her şehîdik hêzik xwe heye. Her şehîdik quwetik xwe heye. Û di vir de çi çêdibî em zeîf nediketin. Dijmin bi xwe bi bi çi bi vê miletî Şêx Hesen Taxî Şêx Mesûd çi kirin û çi nekirin. 29 ketîbe ser me bîn. Dixwestin her tiştekî xwe tecrîbe li me bikin. Her tiştek. Çi quwetê xwe li cerro, silahî giran, sarûx tu çi dixwazî. Derçûrî me. Heta gaz kîmewî avêtin digot hemdulillah klorê çi ye. Hewa diavêtin hevalê me teqrîben 15 20 hevalî me jî hebîn. Ew vê ro çêbîn. Yanî tiştekî balkêşî tiştî xerab cêş li her çi hebî gi ser vê miletî dikir. Bes em bi heyatê xwe di di vê toqê de em zeîf nediketin. Çi li me tê xwestin me dikir. Meselen me cîran tûp hev di dikir, me civîngên de ro çê dikirin. Meselen digot bi niqtok parastin gerekê me me wek jin me Me xwe re dibi, civînik tê de çêbibim em tê de me dikir. Mesela me digot hir û xwarinik gerekê hevalê me ye. Em tûp dibîn. Me xwarineke hevala re çêdikir me dibir digihişt hevala. Cî şer di ku de hebî. Me hevalên me hevalên min Semîr bi emir mezin e. Emrê xwe heftî ye. Di ku şerik, di ku ewik bota bota lê xwestin hew jina hozir bî. We hevala digot ez wek jin bî vê ewê çil min xwe wen xwestin ez hozir ime. Û heta nokoy hevalên me min Semîr heye hîn wî korî dike û zeîf neketin. Tiştî î min li min ew dibî ez pir pê dêşim min digot em ê rûk bîn. Ez tim xwe re munaqeşe li geverîn xwe serê xwe de çêdikin. Min digot em di vir de bimînin. Ecê em ê bi ser kevin lê em ê bi ser nekevin. Hev tişta ê min wek jin ez bes biçime mal tim ew xwe re çêdikin min digot em kê bi ser kevin. Yani çiqo em zeîf biketama bes dilî min min re digot em Em ê bi ser kevin û ê Şêx Meqsûdê ser linga cok din jî bisekine. Şehîdê malbetê me pir in. Em bi şehîdo em giyo dê pê dêşin. Be şehîdî tu vêro bidê û bistînî wek ewlodekî te bê tu hîn zîde tu pê dêşê. Wextê tayore lê xistiye ê rejîmê bî. Tayore wextê lê xist kerebe jî hebî wê fetrê de milet jî di wê fetrê de li şixul dihatin. Wano hano şora ê marûf wano tiji bî. Wextê wano tayore lê xistî kerebe jî ew bî û makîna va însan 22 însan ciyana xwe dest birin. Hew mewqifa bi heyatê xwe dest yanî em bîr nakin. Heta naka em di we şorana derin em bi hêş in. Yanî dilê me heta naka wê tiştî dêşê. Hinek hene zobê ecer bîn, hinek hene xortê xwe wehîd bîn. Ê heye evcînê xwe şehîd ketin. Yanî tiştekî heta naka bi hêş e, bi hêş. Naka pir însan hene, heta naka hin malbatin gêndiya hene, li vir hin malbatin hene çar însan yanî şehîd ketin. Ev ne hêş e. Em pir pê dêşin. Heta naka hene dîkanên cem me hene semanine ev cinî gêndo keçikê gêndo şehîd ketine. Yanî heta niha em digihînin wê niqtê em pê dêşin. Dibî tê bîro te dêko aram. Wexta tayore li me xistiye ev cinî min keçikê min şehîd ket. Ev tiştê xwe em bîr nakin. Ev tiştê Şêx Meqsûdo bî dîrokek me re. Bî esasek me re. Ev tişta ku bîr nabê. Yanî wextê te nokit dem dikim rostî ez jinik ne desthilat min min ê bido giriya. Yanî pir tiştikî çetin bî wer bî zîd kesa. Em hatin el ew ê bîm el eşrefiyê bîm. Wextê telefîn me kirin ku wer sekin qiçkê we çi bûye. Em hatin kes nebînê ya Reb. Dijminî me nebînê. Em hatin milet di xwîn û xirarê de maye. Heval heval ne tarîxik e. Dijmin serê me dewletê çi kir û çi nekir. Pir tişt bi dest kirin û heta naka hîn wê tiştî dikin. Yani em kê bi gêndê re bibin çin? Destê xwe nakin destê me. Min her hewne okê xwe dikutin. Dibê em û ne kesik. Yani va cîhanê di vê Sûriyê de derbas dibe di xasa titoxî Şêx Meqsûd de heta naka û hîn. Hîsar ser vê miletê heye, derman ser gêndotinê heye. Qimêş bernadin, mazotê bernadin, cero bernadin. Eva ne hîsarik li vê miletê re. Yan bî dew du sal, dew sê sal in em vê heyatê derbas dikin. Yan em kê bi gêndê re bibê vê pirtir em kê bibên çi? Em banî dikin. Em dibîn werin kêlek me bisekin, em destê xwe destê hev dikin. Ew ne destê xwe nakin destê me. Û hêzên xwewatê Hêviyê me bi quwetê me YPK û YPC asayîşê heye û quweta hêza cewerî jî heye û fikr û felsefe û seroketî heye em ê dibên em ê bi ser kevin. Wextê em destê xwe destê hev dikin îşallah îşallah em dibên em ê bi ser kevin. Naka ez dibêm wek di toqî Şêx Meqsûd de çû em dibên em bi ser ketin em bi ser ketin. Em dibîn ê heta noko di Efrînê de. Û derî din bin destî dijmin de ye, em dibîn em ê bibin û em ê bi ser kevin. Ber çi dixwaze? Sebrê dixwaze. Noke wextê em destê xwe nekin destê hevde û me milet tewîye nekir û me destê xwe nekir destê hevde, Efrîn kê çû bi xwe vegere. Vegere vegere Efrînê no tê. Illen em tû bibin ser hevde, em dibîn vê Efrînê vegere. Çû Şêx Meqsûd me bir, Em dibin Efrînê jî bibin inşallah. Wextê em di vir de mane yanî milet bi me re digot em ê bi ser kevin, me digot em ê bi ser kevin. Digot hûn ê çû bi ser kevin? Me got quwetê xwe binir, hêzê xwe binir, derçûrî, qiçikê we ko qiçikê we? Digot qiçikê me gil cebe hene. Me got wextê qiçikê we gil cebe hene, destê me ne destê hev do bê. Em ê bi ser nekevin, me digot em ê bi ser kevin. Bi hêza me, bi quwetê me. Rastî wextê Şêx Meqsûd bi ser ketiye yanî me giriya. Rastî hona me dil de giriya. Hevala xeber da me got Şêx Meqsûd em bi ser ketin. Em bi şarê ketin min wek ez jin em bi şarê ketin min lîlîk zelxîta li hevala re kir. Min got a tişta me li Şêx Meqsûd xwestî kelê berxwedanê hir û Şêx Meqsûd bi qewatê xwe bi şehîdê xwe bi ser kevê. Em derketin şarê me zelxîta xwe bi hevala re kir, şehîdê xwe re kir, fikra û felsefa Serok Apo re ji me kir. Me got em dibîn bi fikir re û fikra Serok Apo re em dibîn serkeftin a me ye, serkeftin a me ye. Ez Ednan Mislim me ji gundî Mîskê Nahiyê Reco. Em çiçek bîn, emrê min sê solî bî. Em hatin bavkê me em anî hatin Xwaldiyê û li Xwaldiyê jî em çiçkê man teqrîben deh sal em man. Deh sal şîn de jî bavkê me bor kirin taxê Şêx Mesûd û em li taxê Şêx Mesûd jî man û me xwend sefî yekê heta sefî şeşê me xwend. Û paşê jî me di dekorim jî nos kir. Qîza xoltika min e û du roj me daw jî kir û qiçikê me jî hene elhemdulillah ji Xwedê re. Fikre bi heval dotin cem deko min. Dot me sifteh me nizûnî çi heye çi tune ye. Yewaş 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 em ketin kor. Me kor kir û hevalek hebî ji xwîzyanê bî soz beled soz dida me em diçûn civîna di rê diniştin cem tirbo cem tirbî yew dunya em rê niştine cem qehwî cem nûrê em riştine ez li malê bofkî min malî bofkî min cem qehwî cem nûrê ye em zûtir û derê paşê em hatin Em hatin Huretê Camî Merûf. Heval dihatin malê me civîn çêdikirin. Em jî li vê fikrê jî çikê tesîr bûyîn. Em jî dixwazin vê korî jî bikin. Min ji vê korî jî pir hez kir û min kor jî dikir. Û ez diçûm Sûzo jî me bere me bere jî dikir. Û pir kêfxweş bîm û heta noko jî ez hîn kêfxweş me. Em toxê Şêx Mesûd bîn me berxwedûnê kir. Me derketin Filistinê, me berxwe ew şehîdor jî derdiketin, me rîkorî jî dikir, em digerîn. Me ne heta sibê em diman Filistinê û em ew kirin. Çi ji me tê xwestin, çi ji me dihat xwestin em hazir bîn. Di ey wext de em tim hazir bîn. Û em gavî çûne derekê mesela ov wextekê ji me dixwestin ew ê manê hebolo me ov jî do digirt, me rî korê dikir. Me kor dikir, em piristinê xwe derdiketin heta sibe heta sibê me ne dixwest manê ti kes nekeve vê toxê Şêx Mesûd û em berdewam dikin.